Silav bînerên hêja li her cihekî lê bin, silav li wên hêja bûn digel we dayîne bo pêşkêşkirina bernameya Rojava Germ. Bi rengekî zindî li stûdya KNN lê vî bernameyê de dê gotûbêjan li ser beşdarbûna Kurdan li şandeke serbexwe li Kongira Cinêvê de kein û bandoriya wê li ser pirsa Kurdan li Rojava Kurdistanê û Sûriya bi giştî. Belê bîneran wek hîn dizanin demeke krîza Sûriya hatiye destpêkirin ku rojane çendîn welat dibine qurbanî digel wê destpêkirinê jî Rojavaya Kurdistanê beşeke ji wê krîzê û çendîn qurbanî dayne bo çareserkirina wê krîzê jî. Hemî alî li benda Kongira Cinêvê ne. Heta niha jî çendîn welat ji aliyê hatine bangehêjkirin bo wê kongirê. Lê heta niha aliyê Kurdan weke şandeke serbexwe nehatiye gazîkirin bo wê kongirê ku dihê zanîn aliyên Kurdî bandoreka mezin heye bo çareserkirina pirsa Sûriya. Belê bîneran li gor vê mijarê me li stûdyê mêvandariya zorberêz Hozan Efrînî rojnamevan û çalakvanê siyasî li stûdyê kiriye. Berêz xêr bên. Dîsan li stûdyê li bajarê Hewlêrê berêz Cemal Coşkun nûnerê BDB ya Başûrê Kurdistanê di gel me de beşdar bîtin. Berêz hîn ji bi xêr hatin. Belê dîsan li Fransa Doktor Xalid nûnerê PYD li Fransa birêka telefonê di gel me de beşdar bîtin li vî bernameyê de. Dîsan li bajarê Duhokê Doktor Kamîran Berwarî nûnerê kenekê li bajarê Duhokê mamostayê zanîngehê di gel me de birêya telefonê beşdar bîtin. Belê bîneran me her çende me gelek hewl ku kesekê ji yeketiya siyasî beşdarî vî bername bikin lê amade nebûn beşdar bibin. Lê hel gel we de berdewam bî gel vî bernameyê û destpêkê jî mêvanê xwe stûdyê dest pê Berêz Hozanê bi xêr hatin. Spas. Wekî dizanin demek maye yê Kurd maye ku Kongira Cinêvê du bihête lidarxistin. Lê wekî ya diyar şandekê Kurdiyê serbexwe beşdarî vê kongireyê naketin. Gelo sedemê vê yekê çi ne ku Kurd weke şandeka serbexwe beşdarî kongireyê Cinêvê du nekin? Spas ji bo we, spas ji bo hemû ew kesên temaşe dikin û serî rêz em ji bo şehîdên Rojavayê Kurdistanê û tevayî Kurdistanê dayînin. Bi rastî hûn jî dizanin rewşa Rojavayê Kurdistanê û bi taybet di aliyê siyasî, di aliyê dîplomatîk de aloziyek jiyan dike ew jî ji ber ku her du encûman nikarîbûn li Hewlêrê bi hev re bigihînin li ser astekî ku li hevdê bikin û di xizmetî projaya Desteya Bilind a Kurd ku xizmetî gelê Kurd bikin projeya xwe a Cinêvê bi ser xînin. Ji ber ku ew jî destên derva tê de bûn, hûn jî dizanin piştî 15 roja ku her du encûman hewl didan yek bigirin di aliyê şanda xwe de lê mixabin hatina Ehmed Cerbe Serokê Îtîlafa a Sûrî a opozisyon hat ew tişta hemû ji nav hev xist yanî û aliyê Encûmena Niştimanî û bi taybet aliyê Yekîtiya Siyasî ber bi aliyekî din ve birin û ew şanda ku hatibû amadekirin parvekirin û perçekirin. Ji bo jî îro yani em dibînin hêzên navdewletî jî ji bo berjewendiyên xwe hez dikin berjewendiyên giştî yên Ereba û yên Turka û yên Farisa bi serê Kurda xin. Ana careke din wek çawa li Sîver Sîver xwestin tiştekî ji bo Kurda bikin lê mixabin hinek hêzên navdewletî careke din nêzîkbûnên şaş ji aliyê Kurdî re kirin careke din ew qebûl nekirin hatin li Lozanê rêkeftinek li dar xistin wek civîneyê ku vê demê werê hazirkirin di wir de doza Kurdî binpê kirin û dûr xistin ji rastiya wê û hinek kesên çete hinek kesên Kurdê xwefiroş kirin nav aliyê opozisyon û çûn bi navê Kurda axivîn û gotin em di hundir çarçeva Tirkiyê de em dixwazin bijîn wekû hawwelatiyê Tirkiyê kênga Tirkiyê bi temamî serbixwe bû ewa bû wa demê mafê me jî didin me û çi mişkilê me nîne heya niha li gel Tirkiyê Tirkiyê em birayê hev in. Îro careke din ew sîneryo dubare dibê. Ew sîneryo dubare dibê hinek va kesên ji Encûmanê Niştimanî Kurd li Sûriye ku bi carekî hêzên wan li ser Rojavayê Kurdistanê tune ne, hemû hatine di kampa de dera de rûniştine li vê derna û bi xwe jî di hotêla de rûniştine. Evna hatine îro wê herin bibin nûnerê Rojavayê Kurdistanê. Ez dibêjim ev jî hemen siyaseta ku li Tirkiye hemû welatên cîhanê ê ku rêkeftina Sykes-Picot mor kiribûn, wan wa plana li serê Kurda li gel Tirkiye bi ser xistin. Îro careke din hemen hêz dixwazin vê karî bikin. Û carê hêzê esasî, serekî li ser wek dibê zevî ji holê rakin û hêza ku qet tune, bûna wê tune wê bikin serekî ku ji bo doza Kurd hinda bikin. Belê berê Suzan te li axivnê xwe de amaje pê çendî de ku li destê ji derve di nav hindê de bû ku kongre ew kombûnên li Hewlêrê çêbû ku Kurd yek negirin her du encûmen. Ev destê ji derve kî bûn? Nimûne di wan destê ji derve kî bûn ku te got ji deştê ji derekî nav de hebûn ku kombûnên Hewlêrê hev negirin? Destê derve tabî yek Tirkiye. Belê. Tirkiye ê duduyê Qeter û Siûdî ne. Belê. Qeter û Siûdî li gel Herêma Kurdistanê li ser hinek tişt xwe nêzîk dikin ji wan re yanê ez dikarim bêjim bi taybet aliyên Sunne yanê niha dixwazin aliyê hikûmeta herêmê û li ser esasê ku Kurd jî Sunne ye ew e hinek tiştê we jî nexweşî wan jî çêdikin. Îro em dibînin heta va meselê niha li Fluce jî em dibînin dixwazin Herêma Kurdistanê jî bikin du beş. Beşik Kurd Bixin terefê Sunna beşik jî bixin terefê Şîa. Yanî Herêma Kurdistan jî dabeş bikin. Yanî ev siyasetekî gelek xerab e. Va siyaseta îro em dibînin ji aliyê derve tê destêwerdan ne bes ji bo em perçe bûn. Ez ê vê tiştî jî bêjim ji we re. Heta Herêma Kurdistanê bi xwe perçe bûn. Yanî piştî ku em hatin perçekirin ew şandaya me nebû yek. Yanî li ser esasê ku Seroketiya Herêma Kurdistanê wê em bikirina yek em nebûn yek. Di heman tişta ew jî nebûn yek. Li hewl Baş e, sedemê- Kerkûkê sedemê- ew lîsta wan bû perçe perçe. Sedemê di vê yekê çi bûn ku nebûn Yani yek? her du sebeb jî destêwerdanê derve ne. Yani hin perçebûna me a Rojavayê Kurdistanê hin perçebûna Herêma Kurdistanê Kerkûkê eva Tirkiyê. Bi taybet Tirkiyê destê xwe bilind e. Tirkiyê qebûl nekir Ku di wir de em bêjin kesê ku bi bandor, em bêjin wekû Doktor Necmedîn Kerîm qebûl nekirin di wir de rola xwe bibînê. Ji ber ku Tirkiye wî nas dike, wê xwedî ew e yanê cumhur e. Li Rojavayê Kurdistanê dîsa ji ber ku desteya bilind were birêvebirin tê de PYD û Encûmana Gelê Rojavayê Kurdistanê tê de bandor in. Ji bo wê jî va nehat xwestin Belê di Kalkozan de zivrîne defte bes em biçîne def mêvanê xwe li Hewlêrê Berêz Cemal Coşkun nûnerê BDB li Hewlêrê. Berêz êm bi xêr hatin. Zor spas. Berêz em destpêkê wê pisyarê ji te kin. Çend roj e ku li Bakurê Kurdistanê û rêxistinên BDB li Ewropa jî çend mêtingeka saz dikin ku piştgiriya Kurdên Rojavaya Kurdistanê bikin bo beşdarbûn şandekê serbexwe ku beşdariya Kongreya Cinêv du bikin. Gelo sedem çi bûn? Aya we çi kir ku heta ev planê tewester nekin ku Kurd wek şandekê serbexwe beşdariya Kongreya Cinêv du nekin? Na ez bîna bêjim. Belê. Deng. Berez Berez Cemal pisyarê bû te dubare keyne ve diyare te haj dengê me niye. Rêxistinên BDB li Bakurê Kurdistanê û li Ewropa jî li her du cihan çend metîngek saz kirin bo piştgirîkirdin bo piştgirîkirina şandeke serbexwe li Rojavaya Kurdistanê ya Kurdan ku beşdariya Kongreya Cinêv du bibin. Gelo sedem çi bûn ku ev mêtînge cihê hindinekê ku ser bikevin piştgiriya Kurda bikin ku wek şandekê serbexwe beşdar bibin li Kongreya Cinêv du de? Na me mîna BDP xas ki. Belê. Bala hêzên navnetev, bala Kurdan bikişînin ser konferansê Cenevrê. Bi rastî jî tê zanîn ki Îro li Cenevrê 30 dewlet tên ba hev ji bo polîtîkayê xwe yê Rojhilata Navîn, polîtîkaya hevsengî şansê Sûriye de hinek tiştan zelal bikin. Wî aliya me jî ev telûke dît ki mîna Lozanê disan dixwazin disan dixwazin bi Kurdan bilîzin, disan dixwazin ki Kurdan bê statû bîlinin. Ji bo wîna him li Bakur him jî li Ewropayê me hinek mîting çêkirin. Biraderê me jî got tê zanîn ki îro şerê ki li Sûriyeyê navberê Esadê ez bêjim ordiya hûr nine, ordiya azad nine. Îro çawa ki 1990 berê 1992 pak tebûn êk Varşova û êk NATO û navberê her du pakan de ez bêjim şerê sar hebû. Îro jî ew dewletê nav NATOyê paktê Varşovayê de cî digirtin li şasê Sûrî de dixwazin ki ji bo berjivandiyê xwe para xwe ji Rojhilata Navîn bigirin. Çimkî Rojhilata Navîn. Nûva tê dîzaynkirin. Li vira jî tekoşînê Kurdan, şoreşê Kurdan, destkeftiyê Kurdan dixwazin ku bi destê Tirkan, ez bêjim bi destê Qatarê, bi destê Siûdî tune bikin. Mixabin tiştêkî bîr dikin, îro Kurd li Rojava hêzê stratejîk e. Demê ku tu vî hêzê stratejîk negrî ber çavê xwe, demê ku tu mafê kêmnetevan, nasnameyê kêmnetevan tu negrî ber çavê xwe tu konferanskî çê bikî, bi rastî jî meşrûiyetê wî konferansê nîne. Ji bo wî ne em îro dibên ew wî konferansê de Kurd nîne, wî konferansê de kêm netev nîne, ji bo wî ne jî meşrûiyetê wî konferansê nîne. Ji bo Kurdan jî bi rastî ji bo Kurdan jî tu encam yani encam çi derdikevî bira derbikeve pêwîstiyê wî encamê tune çimki hûn jî dizanin berê çend rojan Kurdan meclisê xwe amade kirin, meqeqanûnê xwe amade kirin, mîna sê kantonan xwe rêxistin kirin. Belê. Meqeqanûnkî demokratîk netev dev ez bêjim net meqeqanûnkî demokratîk ava kirin. Belê berêz Cemal di zivrîne defteve lê dê çîne li bajêrê Dihukê û Doktor Kamîran Berwarî mamostayê zanîngehê û endamê Kongreya Neteweya Kurd li gel me de li bajêrê Dihukê li ser hêla telefonê. Doktor ev demê te baş bîtin. Dem baş e, serçava. Doktor wek tête dîtin Kongreya Cinêvdû çend rojek mane dê dest pê kin û hîç şandekê Kurdayê serbexwe beşdarî vî kongreyê neketin. Lê wek diyar en kes ku bi di bin çetra Îtîlafa Opozisyona Sûriya de beşdarî vî kongreyê diketin. Gelo sedemê wê wê yekê çi ne ku en kes li bin çetra Îtîlafa Opozisyona Sûriya beşdarî vê kongreyê biketin? Helbet Kongira Cinêv du ji bo Kurda pir giring e. Ji ber vê çendê jî divêt Kurd bi eqlekê nî û yê serdemane hizir bikin. Divêt Kurd meseleka nîştîmanî, neteweyî pêş çav danin. Divêt Kurd nekevine xeletiyê dîrokê û dîrokê careka dî dubare nekin. Bi guman her kes û hêz û layenekê ji her parçeka Kurdistanê bîtin û li jêr çi nav bît bila bibîtin, dijî Kurda rawestî, dijî yekêtiya Kurda rawestî, dijî hindê rawestî ku Kurd bi yek hêz, bi yek lîst, bi yek daxwaz, bi yek îstratejî biçine Cinêv du, ew dê ji aliyê Kurda ve wekû gunehbarek dîroka Kurda de hête destnîşankirin, dibite hokarek bo ji dest Çûna destkeftiyê Kurda. Bêguman hîç hêzeka eviroke li Sûriyê di meydanê de nîneriya Kurda naketin ji pêş Kurda ve biçîte Cinêv du. Ji ber ku divêtin di kongira Cinêv de Kurd nebine mijara bazarî, bazar li ser Kurda û Kurdistanê nehête kirinê. Divêt Kurd beşdarî biryara siyasî bin li Sûriyê. Bo paşeroja Kurda, Kurd tarafek bin, hem hem beşdar bin, hem xudan biryar bin tê de. Ew hêzêt evroke li Sûriyê şer dikin, hêzêt hemû bê program in, bê bername ne, bê stratejî ne ji bilî Kurda. Tiştê li wêrê tête kirinê şoreşek heye, şoreşeka neteweyî nîştîmanî heye, xwîn hatiye rêtinê, Kurda Kurdistan bi xwîna xwe rizgar kiriye. Ji ber vê çendê jî em dizanîn ev hemû hêzê li Sûriyê hatîne çêkirinê dervey dervey PYDê û dervey Desteya Bilind, dervey Encûmena Gel û ew hêzê Kurdî bêguman hemû ew in. Ew ê qetlê Kurda helal ken, mal û milkê helal Kurda helal ken û ew hemû li gel hindê ne ku Kurd bo hîç destkeftêkê neteweyî nîştîmanî li Sûriyê bi dest xwe neyêxin. Ji ber vê çendê jî divêtin Kurd wêrê bizanin eger Kurd lîsteyeka serbixwe ya metalîba neçin Cinêv du wekû kes yan wekû hêz bin sîbera her kes û hêzek û layenekî ve biçin ez wekû em wekû keneke jî bi xiyaneteka neteweyî nîştîmanî dibînî. Doktor çi bihête kirin? Çi bihête kirin ku heta Kurd hemî li bin sîbera Kurdan de tevlî kongira Cinêv du bibin? Çi bihête kirin baş e? Belê ya diyar e, ya diyar e çi bihête kirin, bêguman li Sûriyê li baş Rojavayê Kurdistanê desteya bilind heye û herwesa Encûmena Niştimanî heye. Ew li hevhatinê wanê Hewlêrê pêwîst e bikene bingeh, pêwîst e Kurd eger ew bi xwe jî nikarin biryara xwe ya siyasî li Sûriyê bidin. Kurd li Qendîlî û li Hewlêrê û li Ewropa li cihêdî bicivin û Kurd bikarin ew biryarên xwe yê siyasî li wêrê bicih bînin. Pêwîst e evroke destkeftiyê Kurda yê neteweyî li ser axê bêne parastinê. Evroke du rengê Kurda hene. Kurdê şoreşgêr û têkoşer di meydanê de rojane xwîna zaroyê xwe dirêjin li ser axê bo parastina destkeftiyê neteweyî li Sûriyê û dîsa jî Belê. Doktor, gelo rola Kongira Neteweyî ya Kurda li vê meselê de çi bûye? Boçî neşiyan van hêza hemiya bigihîne yek? Çi sedem hebûn ku neşiyan Kongira Neteweyî ya Kurd, neşiyan hemî aliyê Kurda li hev bijînin ku bi şandekê serbixwe beşdariya kongireyê bikin? Bêguman diviya diviya rol daba kenekê, rol daba Kongira Neteweya Kurdistanê Ji bo vê çendê diviya rol daba Kongira Neteweya Kurdistanê ev lihevhatinê niştîmanî neteweyî bin sîbera Kongira Neteweya Kurdistanê ve çêbiban. Bes em bi mixabinî ve dibêjîn ev rolê ji ku pêdivî bû daba kenekê wekû meztirîn saziya navneteweya Kurdistanî didene kes û hêz û layenên Kurdistanî bi taybetî didene Başûrê Kurdistanê. Em bi mixabinî jî ve dibêjîn Başûrê Kurdistanê rolekê erênî yê bêlayen yê neteweyî yê niştîmanî yê yê serdem di pirsgirêka Sûriyê de nabînî û nehbe ser Başûrê Kurdistanê nebûye hokar ku pirsgirêkê di Rojavayê Kurdistanê çareser bibin, belku Başûrê Kurdistanê hokarek e pirsgirêkê di Rojavayê Kurdistanê çareser nebin û û Kurd bimne du sê parçe her du sê Kurdek jî ser bi cihekî bin. Ji ber ku Başûrê Kurdistanê Zêdetir Siûdiya û Tirkiya û cihê dî ve girêdaye, ew dewlet jî hemû ew in yê hez nakin destkeftiyê neteweyî yê Kurdan ne li Başûr û ne li Bakur û ne jî Rojavayê Kurdistanê bêne parastinê. Bi taybetî jî ji ber ku Rojavayê Kurdistanê şoreşeka neteweyî niştîmanî heye, şoreşeka fikrî, siyasî, felsefî heye. Şoreşeka rêkxistinî cemawerî heye, şoreşeka aborî heye. Kurd dikarin xwedanê xwe û sîstemê xwe yê xweseriya demokratîk bin. Ji ber vê çendê jî hemû hêzên herêmî û navneteweyî ev ê li ser xeta dije kurdayetî kar dikin. Bêguman heznakên kurdayetî li Sûriyê serkevîtin. Ev e jî bêguman ji bo her çar parçên Kurdistanê tiştekî gelek metirsîdar e. Eger Kurd li Sûriyê van destkeftiyan ji dest bidin, Bêguman li pey wî dê li Iraqê û li cihê dî jî ji dest den. Belê spas Doktor Kamêran li gel me da bibîne û dê vegerîn li studyê li def mêvanê xwe û berê Suzan Efrînî. Berê Suzan em şên bêjîn beşdarî nekirina Kurda hewldaneke bo dêrxistina Kurdan yan jî hewldaneke bo dubarekirina Lozana Duem. Eva bêguman tiştekî aşkere ye. Ji bo dubarekirina Lozana berê careke din bikin Lozana duduyî jî di xizmetî aliyên ên dagîrkêrê Kurdistanê kevin. Eva jî bêguman lê ema li mixabin aliyên me yê Kurdî çawa va tiştî qebûl dikin yanî çawa aliyê me yê Kurdî xwe bi welatparêz zanin her yek 5-6 sal e dibê ez nava siyasetê de me nav van de me îro zarokek ra dibê dibêjê va Cinêv bê Şandê Kurdî yek bûy nabê. Çawa evanê ku 50 sal siyaset dikin qet navkirin yanê. Lê mixabin, lê mixabin berjewendiyên hizbî û berjewendiyên şexsî teng ew kûr kirine. Wekî kîj berjewendî? Berjewendiya kê tê de ye hizbî û şexsî? Wekî kîj hizbî wekî kîj şexsî berjewendî tê de ne? Ez te re aşkere dikarim bêjim. Yanê mesela nav vanê ketine îtîlafê hemû kes maaşê xwe digirê, maaşê xwe digirin, îşê xwe baş bûne, temam bûne wekû ev endamet îtîlafê. Çawa îtîlafê hemû şoreşa Sûriyê a milet hemû winda kirin, hemû firoştin, 500,000 şehîd li Sûriyê heye, ewna ji xwe re li Stenbolê li Fransa wan rûniştine û meaşê xwe dibin her yek 10,000 dolar mehê dibin. Yanê evanê me jî eyn bi vê rengî ketin wê warî êdî dest ji milet jî berdidin, dest ji her tiştî berdidin, mesela mesleheta wan ewna bi xwe dizanin. Yanê baş e. A dê were em herin Rojavayê Kurdistanê. Dê fermo ez amade me bi wan re jî biçim. Bila werin ez ê mesuliyetê wan rakim. Tiştek bi serê wan jî netê. Dê fermo bila werin em herin li Qamişlo jî negerek. Qamişlo rejîm heye temam wek ew dibêjin. Lê ema em herin li Dêrikê rûnin. Em herin li Efrînê rûnin. Em herin li Kobanê rûnin. Bila dê em bi hev re xebat bikin. Ez amade me ez bi wan re jî xebat bikim. Min ji 2005 de min gelek alîkariyê wan kir di aliyê rojnamegerî û di aliyê çalakiyên li vir de min ji bo Rojavayê Kurdistanê xatirî 12 Azarê. Îro dîsa ez amade me wekû rojnamevanek çavdêrkê siyasî ez bi wan re amade me ez kar bikim. Lê mixabin min bi wan re kar kir min dît ew kar nakin. Ew kar naxwazin. Yanî ewna. Tiştê li ser erdulwaqe qebûl nakin. Yanê ji bo wê jî ji ber ku ewna bi xwe girêdayî ecnîda ne. Ew ecnîdeyên ku ewna girêdayî wê ne tu carî qebûl nakin Kurd yekbûna Kurda li Rojavayê Kurdistanê hebe û bi taybet hindî welat hene ew welatna bi temamî nan em bêjin Qeter e, Tirkiye, Siûdiye ev û Îran jî di nav de evana qebûl nakin yekîtiya Kurda were çêkirin. Berê Suzan çi berjewendiya Qeter û Siûdiye û Îranê û Tirkiya tê de ye ku nehêlin Kurd wek şandekî serbixwe beşdariya kongreyê bikin? Ji ber ku eger Kurd bi yek şandê beşdar bibê tê de ew Kurdê ku ew aliyê ku li ser erdil waqe desthilat e îdara zatî hazir kiriye amade kiriye eger beşdar bê ew yekê projeya xwe pêşkêş bike temam projeya xwe pêşkêş bike ew demê hemû ew kesê di aliyê navdewletî ku hazir bûne neçar in wê bînin rojevê û gotûbêj bikin. Gotûbêj kirin kewate rastiyek heye dibê ku ev mafa were bicêkirin. Ji bo wê dixwazin ew aliyê esasî PYD ku dûr kevê ku dûr ket PYD kewate îdara zatî hikûmeta ku li Rojavayê Kurdistanê hatiye amadekirin Tê veşartin dikin pişt perdê û bi xwe jî karê xwe dikin. Yanî ev tiştê eva komplok e, eva muamerek e li ser rêveberiya ku niha hatiye amadekirin li Rojavayê Kurdistanê. Lê em dîsa jî eva wê dûr naxînin û wê dîsa jî em dikarin bêjin rêveberiya xweseriya demokratîk tê avakirin. Eva ez Mijde didim ew Encûmanê Niştimaniya Kurd li Sûrî ê yekê beşdarî wê Cenêvê bibin. Belê spas di vegerîne defte ve diçîne li Hewlêr û def Berêz Cemal Coşkon ku li gel me de ye. Berêz Cemal wek ku hûn dizanin Kurd aliyê here serekî ye piştî netewa Ereb li Sûriya Kurd aliyê duwem e. Lê bi dîtina te beşdarî nekirina Kurdan dê Kongreya Cenêv du de wê pirsgirêkên Sûriya çareser bibin yan ne? Na pirsgirêk çareser nabe çünkü Kurd çiqa bên înkarkirin jî rastiyê Sûriyê ye. Îro em dizanin ki yani sed salê bîstan da Kurdistan kirin çar parçe. Parçek jî aliyê yani parçeyê Rojava jî aliyê Sûriyê ma. Îro jî ez bêjim YPG jî desteyê bilind jî îro PYD jî Disan nîşan da ki Kurd li wera xwedî hêzkî stratejîk in. Disan xwe rêxistin kirine ji heft salînî hetanî heftê salînî temamî ji bo berjewandiyê Kurd û Kurdistanê, ji bo yekîtiyê Kurdistanê, ji bo azadiya xwe li ser pêxan e. Demekî rejîm hêzê din, dewletên nav netev Vê hêzê stratejîkî nebînin polîtîkayê wana temamî ê Kurdan jî ê Rojhilata Navîn jî têk diçe. Îro jî li Cenewrê ez bêjim vî civînê çê dikin. Kêmnetewan û Kurdan rastiyê wana ki negirin ber çavê xwe meşrûiyetê vî kongre meşrûiyetê vî konferansê tune. Kes vî konferansê meşrû nabîne. Ji bo wîna jî muhtemel e ki li vî kongreyê de Ordiyê Azad û hêzê Esad bikevin nav îtîfaqê yanê wana ber bi îtîfaqê bibin. Bi rastî jî demê ki ketin îtîfaqê jî li hember ez bêjim Hîzbê El Qaîde, El Nusra, IŞİD li hember wana belkî bikevin nav şerkî dijwar jî. Va îtîfaqa belkî vana biwe wî astê jî. Ama demê ki tu mafê Kurdan nebînî, tu Kurdistanê nabînî, rastiyê wîna nabînî, tu ki mafê wîna nas nekî çiqa aliyê demokratîkbûnê de tu têk çûyî. Ji bo wîna jî ki Sûrî dixwazî demokratîk bibe, serî de gerî mafê Kurdan nas bike. Heqê Kurdan nas bike ki em bawer bikin ki Belê berêz Cemal dê vegerîn el dev teve dê çîn el dev Doktor Kamîran Berwarî li Dihokê ku digel me de. Doktor, tê zanîn ku bi însîtatîva kenekê piraniya hêzên Kurdistanê yên yê Başûr û lê yê PDK'ê jî li ser wê yekê îmza kirin ku dê vî Kurd bi şandeka taybet û serbexwe bi nêrînekê û bi helwîstekê beşdariya Kongreya Cinêv du bibin. Gelo çi hate kirin ku ev tişte nehate kirin yanî ev tişte ji bîrehemiya çû ve Kurd şandekê serbexwe beşdarî nabin? Bêguman heta ku Kurd nebine xwedan îradeyeka xwe ya serbixwe, heta ku biryarê Kurda di destê Kurda de nebin, heta ku çarenivîsê Kurda di dest Kurda de nebîtin, heta ku Kurd yekêtiya xwe ya neteweyî dirust neken, heta ku Kurd bi xwe navendekê dirust neken, heta Kurd bi xwe serkirdayetêka. Neteweyî nîştîmanî dirust nekin, Kurd nikarin çi pirsêt neteweyî nîştîmanî yê herêmî de ser bikevin. Ji ber ku Tirkiya û Siûdî û Iraq û Sûriya û dewletêt herêmê û Îran pêk nakin, Kurd jî divê Kurd jî pêk nakin. Ji ber ku gelek ji van Kurda ew in ew ê van dewletêt herêmî ve girêdayî. Divêtin Kurd berî her tiştekî xwe ji kontrola van dewletêt herêmî rizgar bikin. Xwe xilas bikin. Hebûna peywendiya tiştekî asayî ye. Bes hebûna hindê ku tu bin sîbera hêzekê an dewletekê ve kar keyî û ecindayê wan dewletan li parçeyê Kurdistanê tatbîq keyî û bibiye pişkek ji program û program û proje û meşrûeyê dewletê herêmî û cîhanî û dagîrkarî, bêguman eve tiştekî erênî nîne. Eve ye dibîte sebebê hindê. Ku Kurd nikarin di pirsgirêkê çarenivês de serkeftinê bînin. Çimku wê gavê dê dê ku ev hêzê Kurdî yek girin dema Sûriya, Iraq û Tirkiya û Îran û Emrîka û Îsraîl û Ewropa hemû bibine yek reyî, şmîka di Kurdê di vêrê jî dê bine yek reyî. Bêguman ev jî çênabî çimku berjewendiyê terêmî û cîhanî û siyasetê terêmî û Sê çar projeyeke stratejî yê mezin li Rojhelatê Navîn hene û armanca hemiya jî ew e van projeyan li ser Kurdistanê tetbîq bikin. Ji ber vê çendê jî zor xelet e, taybetî Başûrê Kurdistanê dikevîte van leyskê terênî û cîhanî û navneteweyî de ku we dike destkeftiyê Kurda yê neteweyî li Cinêv dûr ji dest Kurdan biçin. Belê spas bo Doktor Kamîran Berwarî, endamê Kongira Neteweya Kurd û mamostayê zanîngehê ku li Duhokê digel me de bûy. Dê vegerîn li Hewlêr û def nûnerê BDP'ê Cemal Bişkûn ku digel me de ye. Berêz Cemal vê duayê bi taybetî beriya amadekariyên Cinêvdû gelek êriş li ser Encumena Gel, PYD û YPK'ê çêbûn. Di çi şerê siyasî û dîplomasî û çi şerê leşkerî. Gelo ev amadekariya Cinêvdû bû yan ne? Rast e amadekariya Cenevreyê bû. Belê. Ez bîna jî bêjim yani dawî bîna jî bêjim. Îro ez bêjim parçeyê Rojava be, Bakur bibe, Rojhilat bibe. Belê. Îro ki hîna Kurd sedsalê 21 da ki bê statû ne. Belê. Hîna ki nav netev da nav netev da hêz tên ba hev bi qederê Kurdan dilîzin. Sedemê vîna Herî zêde Kurd bi xwe ne. Ronakbîrê Kurdan in, rewşenbîrê Kurdan in, nivîskarê Kurdan in, hîzbê Kurdan in. Demê ku te bercivandiyê Kurd û Kurdistanê negirt ber çavê xwe, hîzb ji bo bercivandiyê Kurd û Kurdistanê amûd nedî, bi ruhê yekîtiyê te hereket nekir, li hember dîrokê tu nikarî bersivê bide. Belkî sedsalê bîstan de hîzbê Kurdan tune bû. Aliyê civakê de zanistî tune bû, dîplomasî tune bû, çapemenî tune bû, hêzê parastinê tune bû. Kurd têk çûn, Kurdistan kirin çar parçe, dilê Kurdan û ruhê Kurdan jî kirin çar parçe. Berêz Cemal di daxuyaniyên berpirsên ENKS'ê de PYD û YPG tê tawabarkirin ku wan rê li ber van hemû kuştin û nepejirandina vekiriye. Gelo heta çi astî YPG PYD berpirsyar in ji vê yekê? Na rewşê Rojava li ber çavan e. Îro îro ez bêjim desteyê bilind PYD, YPG li wera namûsê Kurdan û namûsê netewê din diparêzin. Bila her kes bîna wisa bizanî. Îro disan pergelekî dixwazî ava bike pergelkî demokratîk e. Pergelkî demokratîk netew e. Kêmnetewan red nake, temamî hembêz dike. Meqeqanûnekî jî destpêkê de amade kirine, ew jî demokratîk e. Ez bêjim pîvanê gelek baş pîviyane, baş amade kirine. Ji bo wîna jî hîzbê temamî çar parçe Kurdistan, ronakbîr rewşerbîrê Kurdistanê temamî gerî alîgirê şoreşê Rojava bibin. Kurdistan me nekir çar parçe, dagirkeran kir çar parçe. Kurdistan rast e çar parçe ye ama yek welat e, Kurd yek milet in. Gerî temamî jî ê ku dibin em welatparêz in, em Kurdistanî ne, em hîzbê Kurdan in, em ronakbîrê Kurdan in, bîna gerî bigirin ber çavê xwe, gora bîna hereket bikin ki dewletên nav netew jî Bi qederê Kurdan nekarin bilîzin. Belê. Ji bo wîna jî. Belê belê spas bo berêz Cemal Cemal Coşkon nûnerê PYD ku li Hewlêrê digel me de bûy. Em vegerîne def berêz Suzan Efrînî. Li hemî niqaş û li hemî civînan de ENKS û Encumena Gel û Niştimaniya Kurdî hevrayî bûn ku êk şand tevlî Kongira Cinêv dibûbin. Lê çi hate çêkirin, çi bû ku ENKS li jêr çetra Îtîlafa Bizûna Sûriya de beşdariyê kongirê bîtin? Niha bi rastî dîsa jî dibêjim yanî ene kesê bi ewa xwe nîne yanî bê îrade ye, bê vîn e, viyana xwe, vîna xwe nîne. Yanî bi vîna xwe heta niha kar nekiriye. Yanî ez ji te re bêjim dema ku rejîma Sûrê bi quwet, dema ku rejîma Sûrê Serê hemû kurdikî dişikand, digirt, dixist hepsa, zîndana, rewşek xerab bû, aloz bû, alîgirên PYD û serokê PYD û hemû kes derkevin derva, sekreterê me hemû, hemû bê ew, hemû li Şamê bûn û li Helebê bûn û li Hesekê bûn û li Qamişlo bûn. Piştî ku şoreş çêbû, piştî ku derfet çêbû, piştî ku êdî gereke ewna li wir bin û êdî ku kar bikin, xebat bikin, mecalê Yanî xebatê ji wan re vebû, rabû reviyan hatin derva. Ê baş e, ev tê nîşankirin ino sebeb çi ye û sedem çi ye. Ji bo wê jî ez hêvî dikim, yanî niha êkê herin Cinêvê, êkê niha herin Cinêvê. Asayîşa Desteya Bilind a ku dibêjin a PYD li Cinêvê nîne. YPG jî li Cinêvê nîne. PYD jî li Cinêvê nîne. Dê ba em ser bikin ew ê çi bikin naka, wê çi gavê bavêjin. Bibûre Kak Hozan ji ber nebûna demî dê zivrîne dev Cemal Coşkun nûnerê PYD li Hewlêrê. Berêz Cemal em wek bêjin yeketiya Kurdên Rojava û çaranivîsan Kurdên Rojava piştî Cinêvduyê wê çi bibîtin? Ne ez bêjim serî de yani Kurd ku vê pêvajoyê de Kurdan ku kongrekî netev çê bikirina navberê xwe de bi rastî jî hiqûq zelal dikirin. Îro êrişî kîjan parçeyê bikirina çar parçe Kurdistan li bî wî li hember wî êrişkirinê nerazîbûnê xwe nîşan dida berxwedanê xwe nîşan dida. Îro belkî nikarin demkî kin de biçin kongreyê netev ama hîzbê Kurdan navberê xwe de ji bo ki nav netev de dîplomasiyê Kurdan bi taybet jî li ser Rojava pêk bînin dikarin komîsyonkî dîplomasiyê ava bikin. Disan ronakbîr rewşenbîrê Kurdan, nivîskarê Kurdan demkî kin da dikarin bên ba hev banga xwe bankî ji bo berjewendiyê Rojava, ji bo mafê gelê me yê Rojava bankî bikin. Yani demê kin de vana dikarin disan ew bikin. Disan li Kurdistanê Başûrê ne hikûmet ava nebû, demkî zû da hikûmet gerî bê ava kirin. Hikûmetê herêmê jî mafê Rojava ji bo parastinê mafê Rojava gerî rolê xwe bilîzî. Demê ku wisa nebe bi rastî jî sedsalê bîstîyekan da derfetekî ji bo Kurdan derketiye holê em bi destê xwe tune dikin, em bi destê xwe hûnda dikin. Ji bo wîna jî ez dibêm hîzbê me yê çar parçe Kurdistan ê ku dibin em welatparêz in, em Kurd in. Belê, belê spas, spas bo parastinê Spas bo berêz Cemal Coşkun nûnerê BDP li Başûrê Kurdistanê ku li stûdyoya Hewlêrê digel me de bûyî û demê te bînît baş. Kak Hozan dîmahî pirsyar bez bi zor kurtî. Ew biryarê li Kongreya Cinêvdû de têne dan Kurd wan biryara çawa qebîl bikin? Bêyî beşdariya Kurdan di kongreyê de. Ew biryarê ku were dayîn yek li dirêjkirina temenê rejîma Sûriye û şer'iyeta dayîna şer'iyetê ji rejîma Sûriyê re ji bo Kurda tiştek tune, ji bo Kurda hendakirine û lozana dudî ye û ji bo opozisyona Sûrî jî yanî digel rejîm de lihevhatin e. Yanî xwîna 500 hezar kesê Sûrî hendakirine. Belê spas bo Hozan Efrînî rojnamevan û çalakvanê siyasî ku li stûdyê digel me de mêve bûn. Dîsan spas bo Cemal Coşkun nûnerê BDP'ê li bajêrê li Başûrê Kurdistanê ku li bajêrê Hewlêrê digel me de mêvan bûy. Dîsan spas bo Doktor Kamîran Berwarî mamosteya Zanîngeha Duhok û endamê Kongreya Neteweya Kurdistanê ku li bajêrê Duhokê digel me de bi rêya telefonê digel me de mêvan bûy. Li vê rê jî bînerên hêja dîmahî bi bernameyê Rojava germ dînîn. Ta rojeveka dî her şad û bextewer bin.